Ev şehîdê me nî ev ê tiştê herî giran û biha di ber me dan, di ber miletê xwe, di ber erda xwe dan. Em wan pîroz dikin. Ji xwe ev şehîd ne şehîdê me Kurda tenê ne, şehîdê cîhanê temayî tevayî ne. Şerê ev şehîdê me ne di ber Kurda tenê şehîd ketin, di ber cîhanê de hemî şehîd ketin. Dijî vê DAIŞ'î terora herî mezin di cîhanê de bû. Em li vê derê hatine ser mezarê şehîda, em hatine şehîdê xwe pîroz dikin. Dejna we ya Îda Remezanê em pîroz dikin û bi rastî rojeke pîroz e. Ji bo welatekî azad, ji bo welatekî demokrasî, aştî, wekhevî xwîna xwe rijandine ji bo hemû gelê bindest, ji bo hemû gelê Rojhilata Navîn û Rojava û ev in pîrozî ne. Jina hemû şehîda em pîroz dikin. Jiyana me tev dijî bi şehîda bi hatî girêdan. Em ketinê jiyanek neh di. Û em cejna serokatî, cejna şervana, ew kesê ku mewziya di li hember va çerra radibin, li hember zulmê radibin. Cejna wan jî pîroz dikin. Bav û dayikê şehîdan tev em li vê derê ne û li vê derê em hemû hevdû dibînin û me silav li hev kir û bîranîna şehîda em dibînin îro roka gelekî pîroz e.